Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê ku ev du roj in çalakî tên lidarxistin ji aliyê Kombenda Lawên Efrînê, ew jî ji ber ku ev salek li ser derbasbûna grûpên çekdar bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Niha berê xwe didim Viyêna birêz Heyder Xêrza endamê Kombenda Lawên Efrînê mêvanê min e. Birêz dema te baş be. Dem baş. Birêz ev du roj in hûn çalakiyan li dar dixin. Duh jî li Elmanya li bajarê Bonn, îro jî li Nimsa, bajarê Vienna û li Lubnanê jî bajarê Beyrûtê. Gelo armanca we ya sereke ji van çalakiyan çi ye? Armanca me wek Kombenda Lawên Efrîn û di bin şiara parastina navdewletî ji bona Efrînê, û derxistina grûpên çekdar yê girêdayî opozisyona Sûriyê ji hundir Efrînê û Efrîn teslîm bibe ji xelkê Efrîniya re. Baş e birêz we name radestî tu aliyan kirine, eger we radestî wan jî kiribin, bersiva wan ji bo we çi bû? Erê xwişka Hêja Diho li Bonê li pîşê avahiya Netewên Yekgirtî çalakiya me te hat raxistin, wê nama me têkine destê wan me teslîm wan kirî û ekîd wê bersivê wan bê ji me re û îro ez jî hatim alîkar bi hevalê xwe re zêdeyê li Viyêne du name ew jî û bi teslîm Netewên Yekgirtî û saziya Wizareta Derve yê Nemsa ew nameyê pêgînê û ekîb wê bersiv li me vegerê. Baş e birêz kesên beşdar amadebûna wa bi çi rengî bû yanî hejmara wa gelek bû hejmara we çend bû? Erê hejmar bi alîkariya hemî şexsiyat û komele, sazi yê miletên Kurd çi Efrînî bîne, Kobanî bîne, Qamişlû bîne, ew Kurdistanî tevahî bûne hemî bi me re em wek yek dest, wek yek deng di bin hildankirina Ala Kurd û Kurdistanê re me bang kir Bijî Efrîn, Bijî Kobanî, Bijî Qamişlo, Bijî Kurd û Kurdistan. Baş e birêz, yanî ji bo çi we va her sê welatan bi taybet yanî we çalakiyên xwe li dar xistin? Bajarê Elmanya û îro jî li Nimsa û li Lubnanê jî. Ji ber çi ji va her sê welatan? Erê ji ber ku ev kombenda lawên Efrînê ne ji demek dûr û dirêj de me komîta xwe li dar xistî, me dît ev vê derfetê de roja 17 Azarê 2018 ew roja reş, roja qêrêj, talan û bombeberan ser Efrîna me de me xwest em wê rojê hêrsa xwe ji civaka nav dewletî re merakez el qerar xuya bikin, ew ku derfetê ji me re bi destê me de hatine vekirin, me li Bonê, li Viyêna, li Nemsa, li Libnanê, li Bêrûtê em kar xistin, bes em soz didin miletê xwe, miletê Efrînê û Kurdistanê tevahî ku wê rojê bên, em narawestin bi her awayekî çi hevdîtin bin, çi guftûgo bin, çi çalakî bin, Wextê karê xwe bi rêz û pêş ve bibin roj bi roj. Birêz Heyder yanî ji bilî çalakiyan çi di programa we de di rojê bê de heye? Erê di rojê pê ve dilê xwe me wê werin darxistin, em ê hevdîtinekê bi cîhetên navdewletî re rûnin û xwesta êşeka miletê xwe û xwesteka miletê Kurd Tînin li ser tawlê ji wan re belkî bibe rojekê yanî cihê guftûgoyê di nav bera civaka navdewletî de. Baş e, pirseka din li ser kombenda we birêz. Di nav Kurdên Sûriyê de partiyên siyasî û bi dehan rêxistin hene. Ji bo çi we berê xwe neda wan aliyên siyasî? Ji bo çi kombenda we we kombendeka nû ava kir? Erê. An mebesta jê ew e yanî tişta we hûn dikarin çi pêşkêş bikin ku aliyên siyasî nikarine pêşkêş bikin? Erê ev ku kombenda me bi rengê civaka sivîl vêr dibên li mujtema el medenî em dibînin em çalekiya nama Êş û derdê miletê Kurd li merakê din qerar gînin lê hema her wiha partî cihê rêz û hurmetê ne ew jî em miletê Kurd hemî dest didin hev di çi çalakî bê çi guftûgo bê çi hevdîtin bê em tê bi hev re dibin alîkar ferqa me. Mabênê kombend bê û ay partiyên siyasî di xetê petrolê de ferq ji dewletî ne, em hemû birê hev in û li ser dîsa qedera miletê xwe mabênê xwe. Baş e gelek spas. Birêz Heyder Xêrza endamê Kombenda Lawên Efrînê mêvanê me bû zor spas.